Xweş, êvara we xweş. Min dîsê mîkrofon bi kar naniyê lê ez dixwazim bipirsim heger hûn deng ji min re yek bêjin deng çawa ye, deng baş e ne baş e, heger hûn yek binivîsînin ez ê kêfxweş bibim. Deng, wêne, şikil, şemal. Dubare çaxa we, dema we, şeva we, êvara we xweş be, geş be. Ew Kurdê welatperwer ku li ku dera cîhanê dijî. Rojan gotî deng baş e, wey te spas dikin. Adem gotî deng baş e, spas mala we hezar carî ava. Ji devê re gotinê çima pişta te xwar e? Devê bersev devê gotiye ma kûdra min rast e ku heya tu pişta min dipirse her derê min xwar e. Yanî ev qîrîqîr û hewara me, ev derd û kul û keserê me, ev gilî û gaznê me. Birano ez zarok bûm Leşkerê Tirka an jî eskerê Tirka digirtin ser gunda. Dawe çi bû? Li mehkûma digeriya. Ew bahane bû ji wan re mehkûm. Yanî li gunda mala digeriyan bim diketin xaniya ew ala vê me o vî nivî nivînê me yanî nîskê me bilxurê me cehê me nav hevdu dixistin rezîlik bû yanî. Te nikar ji xwe te bi zimanê wan jî nizanîbû û te nikaribû tiştek jî bigota. Yanî her du aliya jî dikêm bû. Te ne bi zimanê wan zanîbû tu bêjî ya û neyî nesidir. An jî te nikaribû ew qeweta te jî tune bû. Tu nezanibû ji xwe te navê wan dibihîst tu ditirsiya. Te navê dewletê dibihîst Tu ji navê dewletê ditirsiya. Em wanî perwerde kiribûn. Em wanî hîn kiribûn. Wanî em tirsandibûn vê dewleta barbarî ket xwar. Îja zilamê gund bavê me, apê me, xalê me didan hevdu û dibirin hewşa dibîstanê û li wê dirê. Ji yek mesela ez ê bêm ji bavê min digot sîlakê li birayê xwe xe. Bavê min sîlak lê dixist, birê wî bû, nikarîbû eşk lê xista. Ew cendirmê kurê homoseksuel û ewan leşkerê tirkî barbarî, kedxwarî, bêexlaq. Digot öyle değil, öyle değil. Îja a bi vir xwe, bi vir xwe awa, awa lê dixist. Digot böyle vuracaksın. Heger Kurd vê zulma van barbara ji bîra bike, bira ji xwe nebe ez Kurd im jî. Paşê çi dibû birano? Paşê jî bavê me, apê me, xalê me, kalkê me lêxistinek baş dixwest li xwe dixistin. Baş. Heta li hevdu sar dikirin. Bawer bike ez zarok bûm, em diçûn piş hewşa dibistanê û me li wan temaşe dikir. Zilam li zilam sor dikirin, digot dê, dê, dê. Me ez zarok me ew tişta me dîtin. Paşê bavê me, apê me dihatin malê ew girr û kîn û nefreta xwe Kir Tirkê barbar li wan kirine, wan jî dihat ya li hevjîna xwe derdixir li serê li hevjîna xwe dikir, ya li zarê xwe dikir, ya li cîranê xwe dikir, ya li birayê xwe dikir. Îja diketin pêxîna hevdu. Nikarîbûn bi neyar, nikarîbûn bi van dijminê hov em diketin pêxîna hevdu. Em îro di wê rewşê de ne. Îro hala hazir. Çi yê rewşa me? Li ser van TikToka, li ser van sosyal medya, li ser van dijîtalê, televizyonê dijîtala em dikevin pêxîla hevdu. Me dev ji ereb û ecem û romiya berra dayê, em dikevin pêxîla hevdu. Ji ber ku em vî dijminê kujerî kedxwar nikarin binpê bikin. Ne siyaseta wan, ne dek û dolabê wan, ne kujerbûna wan, yanî ji her hêlê de em bêçare dimînin û îcarê em dikevin pêxîla hevdu. Hinkî me jî hene em bi. Bi dilê xwe em dikevin nava îşî û hinek jî ji nezantiya me ye. Do ji Serok Komarê Tirkî pirsîn. Ez berê lê binêrim bixwînim ji ber ez şaş nebêjim. Do rojnamevana ji Serok Komarê Tirkî ji Erdogan pirsîn gotin ev pêvajo çawa dimeşe? Ji bona vê pêvajoyê hûn ê çi gava bavênin an jî we gav avêtine? Milet, gel, gelê Kurd, Tirk, demokratîk, nizam çi vana meraq dikin. Rêzdar Serokkomar hûn çi dibêjin? Wê tu gav bê avêtin an jî na? We avêtine an jî na? Îcarê gotinek bi Kurda heye. Nava Kurda de dema tiştek çêbe û nê hesabê wî dibe wek sultanê ker bêdeng dimîne. Dibêjî ya filan kes wek sultanê ker e. Heta di strana xwe yê dawî de bi gotiye. Te nabîni nabihîzi bûyî wek sultana ker, wek sultanê ker e. Di klîbê me yê vê dawiyê de me ev gotina bav û kala bi kar aniye. Erdogan dibêje çi? Tişkî nabêje. Dibê aynen. Gotin ev. Ev gotin. Aynen. Yanî wiha. Çi aynen? Ev bersiv hûn bi xwe dikin. Ev bersiv e. Ev mesela ez dînim vir. Ev mesela mezin mezin pirsgirêka netewekî, pirsgirêka miletekî, pirsgirêka 30 milyon însan di Bakurê Kurdistanê de û ev Serokkomarê Tirkiyê Erdogan ne minê ne bi teyê wek tiştek nebûye bi bi sekinik Seknik sar dibêjî ya soğukkanlı dibê aynen. Ez îja banga min li netewa gelê Kurd heye. Li wan rêber û pêşkêşiya netewa gel dikin ew kî ji wan. Dem min nizam çi nizam çi ne. Eceba Nikarin bipirsin bê ev pirsgirêkek hiqûs mezin, pêvajoyeke xwe mezin li gora we terorîst Tirkiye, li gora me pêvajo. We çima bersivik ku merev tatmîn bike gelê Kurd têr bike û gelê Kurd hevkî sakîn be, rehet be, we çima bersiv neda? Aynen. Çi aynen? Ez îca bi zimanê wan bêjim. Öldürmeye devam mı aynen? Asimilasyona devam mı aynen? E, hiçbir şey yapmamakla devam mı aynen? Îca bi Kurdî bêjim. Ji bona çi we got aynen wanî? Çi yî wanî? Hînê hûn Kurda zulma ser Kurda bidomînin. Ji bo wê dewam aynen. An jî hînê hûn ê ref bi ref, qef bi qef Kurda bavêrin heps û zîndana. Ji bo wê hûn bên dewam. An jî hînê hûn ê Kurda bixapînin têxin xewê, hûn ji bo wê dibêjin aynen dewam. Min ji vê dewambûna we eynê ev gotina we eynê Serok Erdogan wek Kurdikî min tiştek fam nekir. Heta merev karî bêje ew gotina we eynen bêwate ye. Tu tu wetayê wê tune ye. Lê mixabin gelê Kurd jî li hember vê helwesta we ez karim bêjim bêdeng ma û bêdeng jî. Feqet wek mesela pisîkê û mişkê, mişk, vê lîstoka xwe bidomînin. Ka bê wê kur derkeve, ka bê wê çawa were. Ez wek însanekî tu çareserîkê, tiştekî ku me re bê erê welleh ev heye, wê ev çêdibe, ez nabînim. Bi tenê bekle guer polîtîkası bisekinî û bivînî. Bi tenê hela sebir bikin, hela li cihê xwe rûnîn û li gora Komara Tirkî, li gora Meclisa Tirkî, li gora dewleta Tirkî jî ev pêvajo tam li gora dilê wan e. Ne teq û ne req. Tiştekî zorakî jî tune ye. Gulik gulîstanlik e. Ew mesela wan ê aborî û feqîrî û nan tune bixwin hevdu difetisînin ew tişkî din e. Lê pirsgirêka kurd û tirs û xof û protesto û tiştik ew tişta ji holê rabûye vêya jî gelek em jî qebûl bikin, ew jî qebûl bikin, dost jî qebûl bikin, dijmin jî qebûl bikin. Ev nêzîka deh sala ye tiştikê pirsgirêka wan û kurdan nemaye. Pirsgirêk çi ye? Heger ez û cîranê xwe em ji hev dûr di pirsgirêkan derdixin, ew dûr di pirsgirêkek heye. Heger ez û cîranê xwe ne ew ji min dibê selamu aleykum, ne ez jê dibêjim roj xweş, biyanî xweş, wê çaxê pirsgirêk tune ye. Bi tenê em ji hev dûr ne razî ne. Bi tenê orta me nexweş e. Dibêjin ya lîmonî ye. Ev e. Pirsgirêk çi ye? Pirsgirêk gerek ez bi pêsîrayê bigirim bêkanî dema tu li ber deriyê min çû toza xwe navên ber deriyê min. Ez bi bersikura wî bigirim. Wê çaxê pirsgirêk heye. Ê kes bersikura kesekî nagire, kesekî tişkî ji kesî nabêje, tu li mala xwe, ez li mala xwe. Ev jî ji bona dewleta Tirk tişkî gelek gelek baş heta meriv karî bêje serkeftî ye. Ha belkî hînî bêjin qedî zana tu çi dixwazî? Tu şerê dixwazî? Ez şerê naxwazim bavê min. Heddê min nige şerê dixwazim. Ê tu çi dixwazî? Ez e, tiştê bi qistas dixwazim, wekebû dixwazim. Heger Kurda pêvajoyek dayê ber xwe, gerek li hember wê jî tişkî tiştkî bivîne, netewa Kurd tişkî bivîne. Ne mesela şer e, ne bi şerê, ne bi şer, ne bi kuştinê, ne bi na. Kesî şerê naxwaze. Lê heger tişt dikeve jî gerek ne wek mesela bê bir sene üç bene. Ev ne rast e. Û ev dewleta jî Yêrwanî jî nameşe. Belkî anha qerebola Îranê û nizam Rojhilata Navîn û nizam heger ew mesela Îranê Mîranê îro min nivîskarkê Tirka godarî kir. Qaşo wek hayek serkeftinek zaferek Îranê hat çêbûye wer qal dikin. Ew jî ne rast e. General û qomutan di wan de nehiştin. Îdî ji rêzê kê dibînin wan dikin general û qomutanê xwe. Di vê naverê de ev dewleta terorîst, ev dewleta Îranê yî terorîst Ez wek kurdikî şermezar dikim dîsê îro însan daliqandine, şeniqandine, kuştine. Hezar naletê li wan, ew biryara wan, ew kujerê kurda, ew kujerê însana ku wan daliqîne hezar hezar nalet li wan û li sîstema wan û li edaleta wan û li qanûna wan û li dînê wan û li baweriya wan were. Feqet A herî balkêş çi ye? Ew êrîşa li ser Trump ku dema ew rojnamevana nanik partî çêkirin Trump jî da xwevendan kiribûn yanî dawet kiribûn. Di wir de hûn dizanin êrîşek do pêk hat. Ew mêrik jî hatî girtin ew kes hatî girtin wê ji xwe bipeyve biaxife. Lê ji Trump pirsîn gotin dibe ki tilîka Îranê tê hebe. Îja gelek mesele hene em ê bêjin di nava Kurdan de ev jî meşhûr e ev ya. Yek zulmê li te dike, xetak li hember te çêkiriye û tu nabêjî filan keso xeta li min kiriye. Tu dibê wela ez nizanim. Çima tu wer dibêjî hûn zanin? Ji ber ku rokê tu tişkî tê tişkî bîrî serê wî, ji wî ya wî tu naxwaze wî bike hedef. Ama tu zanî ku ew e. Eyn Trump ew siyaset te pêk anî. Ji Trump pirsî got hûn dibin dibê ku tiliya Îranê tê hebe. Got merev nizane şer e. Feqet Îranê. Ji xwe di karakterê dewleta Îranê de, di siyaseta Îranê de herdem wanî suîqest pêk anîne. Herdem însan ji paş di xencer kirine. Herdem îslam wanî kuştine. Mesela li Viyana ew serok û rêberê Kurda wer kirin Qasim û Mamsim û gelek berpirsyarê Kurda bi suîqestê kuştin. Heta çûn ser masê rûniştin û ji hêla din de ev Ahmed Necat bû çi bû ev ev kurê namûsiz ev alçaxa jî di wê di wê civînê de bû dema ke li Viyana qetlîam pêk anî ew Ahmed Necdet jî li wir bû. Neyse yanî merev kari bêje hevalno dostno. Di rewşa Kurda em bêjin em baş in em derewa dikin. Rewşa Kurda bi rastî jî di xeterê de ye. Heta meriv karî bêje heger vê demê vî sedsalê dawî Kurd bi ser ketin êwelleh. Heger bi ser neketin bawer bike wê sedsalê de paş kevin. Sedsalê de Kurd nema tên ser xwe. Ê anha pişta neyarên me şikenandin, şikestiye. Sûriye jî wanî ye, Tirkî jî wanî ye û Îran jî wanî ye. Pişta wan şikestiye ê guma ê çika wan heye, metirsiya wan heye. Heger ev ji Îranê û ji Rûs, ji Îsraîl û ji Amerîka û ji vanan netirsin, wê van Kurda li hember çavê dinyayê têxin gova, têxin spor salona, têxin şikefta û hemûya jî bê çawa îşî ew Kurdê Rojava, Elewî, Êzidî gulebaran dikirin wê wer li Kurdan bikin. Bira kesek ji bîra neke. Kî yê wer bike? Wê Tirk jî wer bikin, wê Ereb jî wer bikin, wê Faris jî wer bikin. Lê îro pişta wan şikestiye. Îro ew çara wan tune ye. Ew îmkana wan tune ye. Eger hebe wê e, wanî nasekine. Binêre hîne jî çavtirsiyê didin Kurdê Rojhilat. Her rojê siseya çara din do do bi hezara Kurd binçav kirine. Bi hezara ha ne yek û du do sê û deh. Bi hezara Kurd binçav kirine. Û ev şerê ke Amerîka li wan dixe û wanî jî çêdibe van muhalefet Kurda û wana berpirsyar digirin. Dibê hûn vê cesaretê didin Amerîka nizam çi nizam çi nizam çi. Ji ber wê yekê ez her dem dibêjim dibê ke ev Îran dewleta Îranê feqet tiştek bala min dikişîne ez wadê ji van Kurdan re dibêjim nezano ya dibê qet zana tu heqaretê me dike. Ahmeqno dibê tu heqaretê me dike. Heger hûn ne ahmeq bûna, heger hûn ne nezan bûna, gerek dema Amerîka û Îsraîl li Îranê xist, gerek we ji wan re li çepka xista. Dîsa banga min ji van Kurdê Rojhilat re ye. Binêr, hîn firset di destê we de ye. Heger rastî jî Amerîka dixwaze hûn û wan bibin hevalbend, vê firsetê ji destê xwe nerevînin. Hinek dibêje yekîtiya xaka Îran lê li wan godarî nekin. Li keskî godarî nekin. Yekîtiya xaka Îranê mirina te ye. Yekîtiya xaka Tirkiye mirina te ye, tunebûna te ye. Yekîtiya Rojava hûn dibînin a Sûriye, hûn dibînin Rojava çi di çi halî de ye. Vê rastiyê çima em ji hev dûr nabêjin û vê rastiyê çima em ji hev dûr nabînin. Îdi bes ji bona keçikê cîrana hûn dimirin. Îdi bes ji bona nezanikî hûn xwe dixin vê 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 rewşê. Îdi bes ji bona filan kes û yekî mezin e, rêveber e, aqilbendar e, şêwermend na. Na. Carna hene merev tişta ji nezana jî digire. Carna tişt hene merev tişta ji fêde ji dijmin digire. Mesela ev hereket û rewşa ku Îran tîne serê we jê dersê derxin. Ba Îsraîl kin û ba Amerîka kin. Em amade ne ji bona reşayî. Ji xwe zayîf bûye, ji xwe tişkî wî nemaye a Îranê. Ancax wanî hûn ê ji bin pîkolya Îraniya derkevin. Ancax wanî hûn ê ji bin pîkolya Tirka û nizam çiya derkevin. Ez rast û rast dibêjim. Siyaseta Kurda li hember Tirk û Ereb û Romiya, Ereb û Fariza û Romiya siyasetek ne siyasetek ku meriv dilxweş bike. Na. Siyaseta Bakur jî wanî bi şeref û a Îranê jî wanî bi şeref û ji xwe a Rojava li meydanê ye. Û sib du sib. Heftak di du heftê di mehek di. Wê şerekî dijwar di navbera terorîst Colanî û di navbera Qesedê de wê derkeve. Çima? Ew navê ku navê ku dane dibistanê Rojava ana terorîst dewleta terorîstî Colanî hemûya radike û qedexe dike. Tê çi wateyê? Hêdî hêdî. Hêdî hêdî. Wê hemûya bimehîne. Ji ber wê yekê ew şerekî dijwar ez bawer dikim wê dest pê bike. Ez nek moralê we jî xera dikim, nek ez tablok nebaş pêşkêşî we dikim wek hinika lê ev rastîk e. Wek sibê wê şerekî dijwar der gerek tedbîra xwe bistînin. Ev çalakiyê fedayî ne, ev mayîn in, ev bin erd in, ev ser erd in, ev çol çi heyî gerek tedbîra xwe bigirin. Lê Colanî jî li wan naxe, wê dewleta Tirk li wan xe. Dema dewleta Tirk li wan xe, heger dewleta Tirk li Kobanê xist, gerek bajarê hin gerek Tirkî jî bi dilê xwe ranezê, gerek ew jî tedbîra xwe bistînin. Tu nikare, tu nikare here li Rojava xe û ew Kurdê Bakur jî li te godarî bike û awa destê xwe girê de. Gerek wer neke. Gerek hûn dizanin mêrik dema dihat malê cîranê wî her dem hewşê didît, cîranê xwe didît. Lê deynê cîranê wî lê bû yanî ew mêrik deyndarê cîranê xwe bû. Her gi dihat malê cîranê xwe didît, fedî dikir, perê wî ji tuna bûn gi bidê. Şevikê tê malê pîre hevjîna wî dibêje mêro kerem ki şîvê bixwe. Dibe dilê min nare. Ya we şîva xwe bixwe. Welley dibe dilê min nare ya. Çi yî derdê te çi yî? Dibe ew perê cîranê me deynê wî li me niya, perê me perê wî li cem me nî, em deyndarê wî niya. Ê dibe ez wî dibînim moralê min xera dibe, madê min nare li xwarinê bi Xwedê ez tedirgîn dibim, ez dikevim nava kelecanê. Jinik dibe were yî, dibe were yî. Hema jinik cama xwe vedike û dibe cîran, cîran. Cîran dibe kerem ki cîranê. Dibe niha perê te li me yê. Dibe erê wele. Yanî dibe niha em deyndarê te ne. Dibe erê. Dibe tu perê te merê te li me tune ne. Mêrê min bi heftayê ranazê, îdî tu jî çend hefte ranezê. Heger ew êrîşî Rojava bike, 30 mîlyon Kurd, heger piçik bêvla wan bişewite, ji 30 mîlyonî gerek 15 mîlyon erd û ezman bihejîne. Bira bi rehetî bizanibe ku nikaribe êrîşî Rojava bike. Gerek ji niha de di nava wê tevgerê de bin. Ne li ser vî guhî razên û bê tişna bin o ji xwe di nava Kurdan de bin. Gerek bi hêsanî, bi rehet dewleta barbarî kedxwar nikaribe êrîşî wek mesela Şêx Mehsûd Eşrefiye êrîşî Kurdan bike. Tanka wî hene, topê wî hene, bombê wî hene, teyarê wî hene. Ser çawa. Ê me ne tanqê me ne topê me hene. Lê em xwe ji bîra kesek ji bîra nekin. Em xwedî fedayî ne. Vêya jî ji bîra nekin. Di cîhanê de kesek di derheqê xwe fedayîkirinê bigihêje avê li destê keç û xortê Kurdaxê kes tune ye. Di 8 milyar însan de ew cesareta bi kesê tune ye. Ji ber wê yekê em ser piyan e, ji ber wê yekê me çar heb dijminê barbar xistî tengasiyê, ji ber wê yekê yê dijmin hesabê me dike. Ji ber ku em xwedî fedayî ne. Ji ber ku em bi rastî jî em xwedî fedayî. Lê di cîna de kêmasiyê me hene. Yekîtiya me tune yek. Ya di da em zû jî tên xapandin di do. Qedrî zana kî tê xapandin yaw? Em nayên xapandin. Tu tê xapandin keko. Û dengê xwe jî birî neke. Birayê dela. Û ji min jî neqehere. Kekê can. Qurbana çavê te. Ev ne xapandin e. Yekîtiya dewleta Tirk bibe demokrasî xwesteka Kurda ne xapandin e. Mesela Rojava, Yekîtiya Xaka Sûrî ne xapandin e. Em demokrasiyê ji Îranê dixwazin. Em naxwazin bi şer mafkî bistînin. Em dixwazin Îran bibe demokrasî û bi demokrasiyê em pev re bijîn û mafê Kurdan bidin. Ma ev ne xapandin. Hûn xwe dixapînin la. We bihîstî cara we cara bihîstî yê maf hatî danîn. Na. Çawa bûye? Maf hatî stendin. Heger mafê te hebe, heger zulm li hat te hatibe kirin, heger xaka te bi rastî wek tu dibêjî Kurdistana min, Kurdistana min. Heger bi rastî wek tu dibêjî Kurdistana te ji te sendibin, perçe perçe kiribin, wê çaxê Heger wê Kurdistana te bidin te bi rêya demokrasiyê, ê ma çima perçe kirin, ma ehmeq in. He? Heger derdê, heger neyta wan heye vê Kurdistana te bidin te. Bi rêya demokrasiyê, bi rêya biratiyê, bi rêya aşitiyê, hûn çawa navî lê bikin bikin. Îran, Tirkiye, Iraq her neyse, Sûriye. Heger bi vê rêya demokrasiyê wê bidana te, çima perçe kirin? Çima li hevdu par kirin? Ê wê çaxê tu xwe naxapîne. Ev ne xapandin e. Hê? Dema ku ez dibêjim zora we dere. Hûn em xapandine. Û bi zimanekî xweş jî me xapînin. Her tu hat xapandin bi zimanê xweş hat xapandin. Tu nehat xapandin wê bi stûyê te bigire êk kuştin kuştin êk bavêrin zîndana bavêrin zîndana. Û hîn jî tu ji xwe dibêje nizanim çi nizanim ez Rustemê kurê Zal im. Wala tu ne Rustemê kurê Zal jî bi şeref û tu ne tornê Selahaddîn Eyûbî jî bi şeref û tu ne tornê Şêx Seîd jî bi şeref û li ser qoya xwe jî rûnî û dengê xwe jî neke. Heger tê dengê xwe bike, dev ji demokrasiyê û aşitiyê û mirovatiyê û mafê mirova berd. Ji dem Partiyê pê kesek hiqûs ne mexlût e. Mexlût hûn zanin çi ne heval o, biran o. Mexlût, kizin, nîsk, genim, ceh, nok hemû vana li nav hev xe jêr dibêjin mexlûte. Tu li nava dem partiyê bigere. Ana ez were çûm Baxçelê Hevalkî min î doktor heye li kemancê li kemanê dixe. Muzîsyen. Na emrê wî 70 sal. Berê hem doktorê mala min jî bû. Doktorê malbatê bû. Got zana ez heyret dimînim. Min got çima? Got îxab şoq. Min got çima? Got ez êdî nema hemwelatiyê Swîsre, hemwelatiyê Swîsre yanî gelê Swîsre li vê basê lê dibînim. Got ez li vir dinêrim Tirk in, li vir dinêrim Rûs Yugoslav in, li vir dibînim Ereb in, li vir din got yanî hemwelatiyê Swîsre nemane. Enteresant ne? Ê me em tişkî nafikirin ji xeynî demokrasiya Dinyayê, demokrasiya welatê germê dijîn, aşitî û em hevdû jî ditirsînin bi rewta. Eger em nekibin, nebin demokratiyê pêş nexin, wê dewlet hemû li me biceve me tune bike. Ê tunekirina me ji vê jiyana me çêtir e bi şeref. Ev ran ev jî rastî ke. Hinek derdikevin. Mamoste, qedrî zana, he. Eger bela olmasaydı, heger ne wanî çênebe, heger ev pêvajoyê em demokrasiya dewleta Îranê û Tirka û Sûriya û nizam nexwazin, wê hemû cîhan li me bicivin, bibin yek û me tune bikin. Wî gotinek vala, gotinek serxişt û bindevî. Gotinek mere pê bê xapandin. Nab şeref, nab namus. Heta Binêr, ez wer nimûnakê bidimê û bira ev sazî û partiyê Kurda, serok û rêberên Kurda jî li vê gotinê baş guhdarî bikin. Di cîhanê de ê herî bê dost û bê heval, ê herî hatibû çawa jê bêjin, gi dinya jê diqeherî ne Îran bû. Îran bû ne? Ji xeynî Çînê, binê Çînê yanî qaşo digot hevalbend Çîn bîle ew bi tenê hişt. Mîsal, ez örnekê didim, nimûnakê. Nerî. Heqsiziya Îranê, heqsiziya Amerîka û Îsraîl dinyayê dîtin. Dinyayê heqsiziya wan dîtin. Li ba li gora min ne heqsiz e. Lê dinyayê wer dît. Yekserî Fransa, duyemîn Îspanya, Îngiltere, Ewropa, NATO hemûya nepejirandin. Êrîşa ser Îranê nepejirandin. Heger bipejirandina sê hefte çar hefte wê xelas bikin. Ne. Û Îranê di nava cîhanê di nava 200 dewlet de ya herî nayê hezkirin, ya herî dewleta herî ki dinya jê dibeec û naletê lê tîne. Yanî sîstemek nalet. Heger cîhan li dijî Îranê wanî bû xwedî sekinik, Ev Kurdê mazlûm e çima dinya li serê me biviye ku li me hemû me tune bike ya me çi ji dinyayê kiriye? Ew gotina ku dibêje ya heger ne wanî çêne bavê wanî Kurdan ji ortê rakirina ew gotina otomatîk me em vala derdikevin. Kî çi dibe bira bibe? Mazlûm Ebdî dibêje, Nizam Qendîl dibêje, Berzanî dibêje, Nêçîrvan Berzanî dibêje, Ewropa dibêje, kî çi dibêje bira bêje ew gotin vala derdikeve. Valayî jî. Çi îşê min û Fransa li hevey wê Fransa bê miletê min bikujî yaw? Min rokê zerarê dayî Fransa. Çi îşê Elmanyayê heger wê cebilxanê nizam bi çi têrê alîkarî bikin ez wêya nizanim. Ama wek ordiya xwe, wek artêşa xwe, wek dewleta xwe, wek sîstema xwe bêjin herin em ê xir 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 27 dewletê Ewropî Nizam ê NATO giş di serê me bicivin û me ji ortê rakin. Tişkî wanî çênabî ya û bi vê gotinê jî pêşiya Kurdan digirin. Heval yanî eger ne wanî bi wê niha dewlet li me bibin yek wê me ji ortê rakin. Wê qetlîaminî mezin çêbibe. Ê ew qetlîamê mezin bîle ji vê jiyana me çêtir e bavê min. Yanî Eger tu her doktor û tu nava te têşê û tu bê serê min têşê wê doktor heba serî bi te de, heba navê nade te. Gerek em teşhîsekê xweşik têxine. Gerek em ji hevdû jî rast bêjin, em ji hevdû durist bin. Ge ez te bixapînim, derewal te bikim. Tu min bixapînî, derewal min bikî. Ji xwe wê dijmin bi me bilîze. Em ê rastiyê ji hevdû bêjin. Meriv karî bêje. Hûn ana ji min bêjin qedî zana. Jêt li devê deriyê te heye yanî teyare jêt. Ez ê bêm heyî ne, ez ê derewa we bikim. Rokê, du ro, sê ro, deh ro wê nasik, dosik wê ya wî ya derewçîkî heranê jêt mêta wî tuneyê derewa dike ya. He? Xapandin. Na, em ê rastiyê ji hevdû bêjin. Tiştên hene belkî merev nikare. Tiştên hene belkî pêk nayê. Tiştên hene belkî çawa merev bêje. Rastî. Û ev gela amade ji bo her tiştî. Ê hewadêk em wer nekin, em nizam em çawa bikin wê dewlet me bice wê hemû dewlet me xwe mesela Rojava ne rast bû. Ê Elman ez bawer dikim ew heval jî li vir e ji kekê Delal got ey Elman gotibû Kurdên Rojava zû ketin xefika Tirka. Xefik çi tuzaq gotibû Kurdê Kurd ketin xefika Tirka. Heval jî zora wî çibû gotibû olur mu ya çawa dibe Ez ê şer bêrêjim. Çima? Bi rewta ew tirsandin. Em ê werin, em ê wexin, em ê we xelas kin. Hemû ev dewletê xaka Sûriyê de hemû bi me re ye, hemû wê pişta me bigire, hemû wê pişta Colanî bigire û ewanî vana jî heqîqeten tirsandin. Heqîqeten jî tirsandin. Û li ser wê tirsê ji me ana binêre tiştê piçik dabûn wan ew ya jî niha navê dibistanê wan diguherin hêdî hêdî nizam çawa. Dîsê jî nasekinin. Heger vana dibistana navê dibistana ji xwe qebûl nakin, meselê qebûl nakin Kurdê Rojava wê qebûl jî bikin dîsê wê li waxin. Dîsê wa şerekî deke. Ji ber gê ew sîstema Tirkî wê Colanî jî bimeşîne. İmkanekî hiqûs ket dertê van Kurda. Dema ez bêjim nezanin xelk bêjî ya tu kî tu ji wan re wan dibêjî. Ê nezantî we kirin. Ew firseta ket destê wan we bi kar nanî. Gi we bixwesta hûn ê Şamê hûn ê îro rûniştina. Çend heb komünîst momünîst ketin bin bin çengê we. Hûn kirin dijminê emperyalîsta û siyonîsta. Awanî me kir ana î ana jî. Kesek we bi Tirkî jî hesab nake. Niha vê rastiyê jî em ê bivînin vê rastiyê. Lê hêla din. Binêrin. Ew qefesik ji hesina rêsê hesinî çêkirine û ji derve ev ya merevê Esed e. Navê wî çi ye? Navê wî min navê wî nivîsand ez bawer dikim ya. Eva. Atîf Necîb navê wî Atîf Necîb e. Her wiha qomutanê NDF bû û ew û çend heb kesê bi wî re paya bilind dadigeh dikin yanî mehkeme dikin. Hiqus bêexlaq in. Hiqus bêexlaq in. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber û di wê çerçewê de wan binê neg ez terefdarê viya dikim. Vana jî kujer bûn wek wan. Yanî yek rahêlin yekî li biguhê dixin. Heger Esad bi aqil ba wê bi Kurdan rûnişta û wê ev tişta bikirda. Îca ez ê vê vîdeoyê ji we re parve kim hevalno. Edaleta terorîsta ev e. Niha kesî ji min hûn karin bêjin ev ne edalet e. Ev ez bêjim gelek bawermendê Kurd zora wan der e. Karakterê Îslamê ev e. Ha Colanî ne Îslam ya wellehî êk Îslamê temsîl dike Colanî ye. Êk Îslamê temsîl dike Îran e. Êk Îslamê temsîl dike Hîzbullah e Hamas e. Êk Îslamê temsîl dike Erdogan e AKP ye. Hûn çima derewa dikin? Hı? Dema mere dibêje bana İslam ya Kadri zana la la bana münafıkın bana zan. Hûn xwe dixapînin. Bana xwediyê İslamê bana ne. Dîsa hûn xwe dixapînin. Di karakterê İslamê de ev heye. Tiştê balkêş ki zora min derê, evan Kurdên nezan Xwedê Teala bi ziravê xwe pîroz gotiye. Min min li gora zimanê her kesî kitap şandiye. Mesela a ya Cihûya jî heye, a Xiristiyana jî heye, a Mislimana jî heye. Bi zimanê wan. E a Kurda çima tune ye? Kurd xwe bi zor xwe kirine Misliman. Hûn ne Misliman in bavê min hûn derewan Mislimantî ne awe ye. Nizam Xelîl Îbrahîm pêxember Kurd bû. Nizam nizam kî Kurd bû. Nizam Ebdilqadirê Gêlanî Kurd bû. Ji xwe hûn Kurda çi? Ha bira Kurd jî bi. Beylikler, axalar, êgiz di wî zemanî de hebûna wan hebû zengîn bû ji xwe pêxember çi ye? Gotina pêxember hîn bi ber nakevin. Nizanin gotina pêxember çi. Pêxember mana wê serok, rêbir, rêvebir, başqan, genel sekreter, jehr û ziqûm. Mana wê ew e. Xwe nexapên bi heqî bi însan bi bij hûn hatin vê dinyayê, hûn hatin vê gezegenê, hûn hatin ne? Hemkî jî fam bikin bi Elman dibêje ya genîsin. Hemkî jê fam bikin ku hûn li vê cîhanê dijîn law. Em ne dijî we baweriya we min lê vê baweriyê hûn me jî dixapînin hûn xwe jî dixapînin. Hûn me jî dikin esîrê Ereb û Ecem û Romiya bi vê baweriyê. Hûn xwe jî dikin. Em newerin ji we tişkî bêjin zora we dere. Dînê me qarişma. Ya we serê dîn nebe em qarişma em. Ez ne alaqa xwe sew dînê te nînim. Lê tu jî tu jî li hember fikra min, li hember ramanê min rêzdar be. Ez ne mecbûrê li hember dînê te bi qirêj el pence dîwan bisekinim. Ez wî dînî nas dikim ji wî ya wî. Tu nas nake. Tu nizanî ew dînê te ji ku hatiye. Tu nizanî ew dînê te bazara wî çi ye. Heger wî dînê te ke zarokan neh salî ji xwe dike hevjîn, ez ê wî tu wî dînî kim. Heger wî dînê te jinikeke şaşitî kiribe û bîne holê meydanê û li li hember bi hezara însan bi qamçî bike lêxe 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 û bi wan lêxistinê wê jinikê An jiyan bike bikuje ez ê tu wî dînî kim. Heger ew dînê te jinikê têxe bin erdê heya qirikê û bi kevira wek biricimîne ez ê tu wî dînî kim. Aqil bin hekî însan bin ya we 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 em jî xera kirin we mala xwe jî xera kir em bi vî dînî me me vî dînî mala me xera kir. Bes ji derdê we. Ez ez karim hezar carî bêjim. Sebeba bindestiya Kurda dîn e. Sebeba bindestiya Kurd em bêjin herê ev şoreşa 50 salî vir de em bêjin ne oldar bû. Ez wer bêjim. Ew dibêjin ya niza Ermenî merê bi qurbana Ermeniya bin gerçe de. Şoreşa Şêx Seîd kî bû? He? Ne dibêjin Müslüman kardeşim. Ne bi birê me Müslüman. Şoreşa Şêx Seîd ma ne Müslüman bû. Şêx bûn, malbata şêxa bûn. Demekî mesela wan ne dîn û bawerî mawerî ye. Mesela wan tunebûna Kurda ye. Hadê ew Müslüman bû. Ya Seyîd Riza jî ma ne oldar bû ya Elewî bû. Xwe nexapînin. Bi vî dînî we xapandin, bi vî dînî em xapandin. Me mala xwe xera kir, em newêrin li hember, nek em newêrin, mesela ez bêrêztiye nakim li hember van bawermendê me Kurd, ez dîsê dibêjim ew bawermendê welatperwer taca serê min e. Bi şeref bi namus ez tişta wanî zanim ge ez qala wî dînî bikim hûnê hûnê jê nefret bikin. Dîsê jî em li hember we rêzdar in, em bêne qala vî qû vî dînî nînin piyasê, ev dîna nizam çawa nizam çi yani ne ne were ez dinêrim vî dînî mala me xera kir, vî dînî em perçe kirine, vî dînî yekitiya me çêna dibi sebeba yekitiya me. A tu emîn, heger ez ne bawer ji vî dînî bawer nakim, ew guneh, heger gunehek jê hebî ê min e, çi alaqa te jê heye? Çima tu li dijî min derdikeve? Ha tê jî bêje, tê jî bêje. Ez jî vî dînê hez dikim, ev dîna jî çewalik li pişta min e, çî te ji dînê min e, çî te ji baweriya min e, ey qedrî zana. Ê welleh sedeq. Alaqa min ji te û baweriya te tune ye. Û ez rêzdar im li hember te, li hember dînê te, li hember elewîtiya te, li hember êzîdiya te, li hember misilmaniya te. Ew ne heddê min e ku ez te û dînê te, baweriya te we ji hevdu veqetînim. Okey. Lê ne heddê te jî tu bi vî dînî netewa min perçe perçe bike. Te fam kir? Ne heddê we ye hûn kurdê min têxin camiya mizgefta bixapînin, ne heddê we ye hûn kurdê min têxin salona û cemê bo wan bidin kirin, kurdê min perçe perçe bikin, ne heddê we ye hûn nizam kurdê min bibin bir bawermenda nizam çi. Em jî em ê orta wê bibînin. Ne bawermendiya te ez dijî wê derdikevim û tu jî li dijî netewa min dernekevî. Û heger tu kurd jî bî, tu karî wela netewa xwe, baweriya xwe û welatperwertiya xwe her dam hevdûr bimeşînî. Ez îdî qebûl nakim, wek Qedrî Zanas bêjim. Û gerek her kurd jî li hember we wanî be. Vî dînê Îslamê ku bi tenê me dixapîne em nema, em qebûl nakin. Bi şeref bi namûs. Nimêja ku hûn derin li pê wan îmamê tirka gunê we di stê min de bi rik hetik wan jî qebûl nabe. Ew gunê we bira stê min de bi. Ew perê ku hûn tavên û qûnbera camiyê ew nabi xêr dibi guneh ji we re. Bi zana bin hevkî. Hevkî bizanibin. Hevkî bizanibin. Ez carna dixwazim tişta vekirî vekirî bêjim, ez ji xwe jî fedî dikim û ji temaşevana jî fedî dikim. Dîn û dîn. Êk te dikujî dîn e. Êk te talan kirî dîn e. Êk te te perçe perçe kirî dîn e. Êk te nas nake dîn e. Êk te firotî ereb û tirk û romiya ecema dîn e. Hînê jî kurd nabe aqil nabe. Hînê jî gûda par xûda par wek partiyekî Hîzbullah kujerê kurdan hînê bi sedhezaran pê wê dimeşiya. Fedî bikin eyb ji we re ya. Eyb ji we re. Şerm e. Ya yanî ez wer bêjim Fatîkan îro bisekine ji min mesaj gatî Vatîkan kiyê? Vatîkan em karin bêjin rêvebertiya hemû netewê xiristiyan dike. Vatîkan ew. Vatîkan qanûnê wê, zagoyê wê sened in. Papa tişkî bêje kes sik nikare bê na. Îro daxuyanî dayî Vatîkan. Ji min hatibû ka ez binêrim ji min Belê. Bi tirkî nivîsandî ez jî bi tirkî ez vegerênim kurdî hebkî Vatikan itiraf ediyor. Tüm demokratik ülkelere saldırı olacak. Vatikan itiraf ediyor ki başka ülkelere de ülkelerde de gidilecek ve bu saldırılar devam edecek. Kısacası, kısacası bu saldırıyı kim yapacak? Bu saldırıyı Abu Yobazlar yapacak, gericiler yapacak işte. Vatikan söylüyor. Vatikan dibêje. Hesab îdil cemayê. Ha wê bi ser kevin na. Di Bîbîlê dinivîsîne, Bîbela Kurdî li cem min heye, dinivîsîne. A herî dawî, a herî dawî serkeftin a Cihûya ye. Ew Mezopotamya û ev Tirkiye û ev Îran hemû wê bimehel. Hemû. Lê wek hinek dibêje taliya dinyayê nizam derew ew taliya dinya minya tune taliya dinya heba ema ez kurt û kurmancî wer bêjim tişkî biçûk ji wer bêjim ne 15 milyar ev 5 milyar salê ev gezegen heye. Tişkî wanî tune ye. Dema tu mir ew roja te qiyametê xelas. Lê em bi vî hawî tirsandine, em bi vî hawî bi terbiye kirine. Metod, bi vê metoda dîn, got tu bimrik emelê te ne baş bin. Em bi zarok bûn ji me re wer digotin. Heger tu mir emelê te ne baş bû, ê wê çi bibe? Berê berê qazanê qazanê mezin dikelin. Ava germ abo abo Xwedê nîne serê kesî. Lê tu daxilî cehnemê bû zabanî hen li wê dirê te digirin. Û te dixin nava wê avê dadixin û derdixin û dadixin û derdixin. A daimîn agirê wê dunyê, agirê cehnemê ê wê dunyê qedrî zana ê heft qata evî agirê vê cîhanê, agirê vê dunyê ji agirê cehnemê heft qata hatî şuştin. Ê agir çawa bê şuştin? Mala we Xwedê ava bikiro. Mala we xera bûna. Kes tune û bigota kekê min tu çû û tu hat. Di roja îro de merev karin pirsi tu çû hat? Kur'an yazıyor. Kur'anê kim yazdı? Kê kivir, kê nivîsandiye? Ez son dixwim. Kur'an ji hêla Muhammed hatî nivîsandin, piştî ku wî nivîsand îca lê zêde kirin. Kîjan pêxember hat? 124 hezar pêxember. Kî hat tiştek ji xwe nivîsand? Kî hat tiştek ji xwe qanûnê derxist? Ev dewlet jî wanî ne. Erdogan ji xwe qanûna çêdike. Hinek çêkirin jî. Wanî em ê li meselê binêrin. Ez deq lê namûs. Ez ne li dijî baweriya wan bike ku ji xwe bê bawerî însan nikare bijî. Bê bawerî kesek nikar bijî. A hindiya jî bawerî ye. Em hinek hene em baweriya me agir e, hinek hene baweriya me kevir e, hinek hene baweriya me heyv e, hinek hene her kes û bawerî. Bê bawerî însan nikare bijî. Ew tişkî sabît e. Lê ne wekî vana ya. Ê ev zulma bi tu gunah bike ev zulm e. Lê başiyek ez bikim wê tu destê xwe dînî ser serê zarokekî sêwî çiqa porê di bin destê te keve heq û sewabê dide te. Du heb meleke li ser vî piyê te ne, yek li vir, yek li vir. Yek piyê çepê, yek piyê rastê. Heger te gunah kir, ê piyê çepê ê piyê rastê disekine. Divê belkî stafxara xwe bî, belkî bêje stafxirallah, stafxirallah, bi gunah kir. Disekine. Û Ê piyê rastê hemen nivîsî tişt mişt dikê wanî. Ê heger hûn bizanibin nanê şewitî nan. Wek gişa jî tîlo. Heta bi nanê şewitî ew cê şewitandin heye eger reş bûye. Dayikan bi ji min digot kî vê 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 derê bixwe ew xêra qezenc dike. Xwedê Teala jê xêra nivîsîne. Na na nanê reş. Çima? Ji ber ku bira zarok wî nanî bixwin. Yani birê ne nebê yadê me ev çi nane? Layê min bixwe xêr e. Û bi gelek tiştikê wanî. Tiştikê wanî bela heq bela sebeb. Ne digot pîrabok hene. Wek kesî pîrabok dîtin. Filan keso zengîn bûye. Çawa zengîn bûye? Wê digot rokê mesela apikî me ba. Digot apê min, apê min xwe. Digot bi pîrabokê re zewicî ye. Pîrabok rehmanî bû. Ew zengîn kiriye. Heger şeytanî bi pîrabok mala wî xera dibe, dîn dibe. Serê xwe dixe, çelq dibe. Te dî hinkî mesela yek li gundê me hebû dîn bû me digot çima ev ya dîn e? Digot çûbû şikeftikê raza bû û yek pîrabok ew zev kiriye û a pîrabok ew anî ji xwe re kirî mêr lê şeytanî bû ew mêrik çelq bû na serê xwe xwarî. Tişt biştikê wanî. Em ê bên em zarok bûn em dihatin xapandin ser çava. Lê dayika me, lê bavê me, lê apê me, lê gundê digot ez maqûlê axayê gund im, lê muxtarê me. Em wek netew hemû cahîl û di xewa di xewa xapandinê de bûn. Ev ev e, ev rastiya me ye. Ê yekî nezan wê çi siyasetê ji ser bike? Yekî rebenkî nezan ancak qala pîramoka û hûta bike, digot hûtê hefserî. Qala hûtê hefserî ji me dikirin. Bi wan çîroka em mezin bûn. An jî pêx ocaxa pêxember. Kî derê ocaxa pêxember? Dewlet. Ordî, a esker. Esker dihatin, te digot ya dê ya bo me esker di xewna xwe de hingî zulm dikirin, em zarok bûn, bi şev em radiketin me esker di xewna xwe dîtin. Ya dê ya bo me esker dîtin, xêr layên bi xêr digot esker ocax in. Esker dixistin dewsa Muhammed, dixistin dewsa eshabat, dixistin dewsa hezreta. Em netew kwanî çêbûn. Îja îro ew çû Ne heqûs nemayî ew metod, îja niha metoda aşitiyê û demokrasiyê û mafê merava xistin ustê me. Ê kekê min tu çi mafî dixwazî? Mafê merava te mayî. Tu bi xwe tune yî ez bi qurban. Çavê min o. Tu bi xwe kesî te naxe dewsa netewa. Kesî tê wek însan qebûl nakî kî tu mafê merava dixwazî. Tu aşitiyê dixwazî. Tu çi aşitiyê dixwazî? Aşitiya te çi ye? Dewletê te heye? Heq û mafkî te heye, tu çi dixwazî? Gerek tu heqê xwe bixwazî. Aşitî wellehî bilehîn xwesteka aşitiyê a kurda tişkî vikî vala ye. Berradayî ye. Aşitiya ku kurd dixwazin aşitîk berradayî gotinik vala ye. Ji ber wê cîhan, xelkê cîhanê, netewê cîhanê kurda cidî nagirin. Pê dikene. Pê dikene. Tu roj ji dêra tu mafê xwe bixwazî divê tu aşitiyê dixwazî law. Na çi mafê min heye ez demokrasiya Tirkî bixwazim ya? Ez ahmeq im. Gerek ez ram û rûnî bêm ya Rebî. Tofanek li vê dewletê rabe serûbin bibe ke ez bifilitim ji yek weze bike yek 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 weze bike esîr bigire. Tê bê çi? Tê bê ya Rebî nigê wî li kevirkî kev bikevin bilikim geber bibim ez ji destê wî bifilitim. Ne. Heywanî ye. Bê li bila bigê ev kevin demokrasî memokrasî ji wan ne lazim e. Bira çi jê dibêjin? Kî li hev kevin bingê hev kevin îç sewaş diş sewaş her ne çi ziqim e tu jî azad bibin. Ê tu hîn demokrasiyê dixwazî ki hîn bêtir te bixapîne. Hîn bêtir te wê bê em dixwa. Ana ne demokrasî de herf herfa de li Tirkî tune divê em demokrasî ne niha te bi vî hawî dixapînin. Heger sibê piçik demokrasî hebe ah mala te xerab bû çû. Ez wek însankî dibêjim, wek wek însankî Kurd dibêjim. Mafê Kurda tune aştiyê bixwazin, mafê Kurda jî tune demokrasiyê bixwazin. Mafê Kurda tiştik heye, mafê xwe bixwazin. Ha hinek bêjin gî turan qedr zana se ne saçmalıyorsun gî tîste ew jî ew jî mafdar e, ew jî heqê wî ye. Kare ji min wer bêje. Sen ne konuşuyorsun? Barışa karşısın. E, bilmem demokrasiye karşısın. Sen ne istiyorsun Kadri zana? Dibe kenek wer bêjin. Ew jî mafya wan e bira bêjin. Ez wek fikra min wanî belkî fikra min şaş e jî. Ez nabêjim 100% ez rast im, 100% ez mafdar im, ez karim wê bêjim. Feqet Kurd mafê mirov a. Ya hûn qedrê Xwedê kin dünya işçiler bilmem Günü kutlu olsun. Beriya herkesî Kurd dinivîsîne, Kurd dibêjin. Kadın hakları bilmem dünya emekçi kadını bilmem ney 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 ney. Yahu senin ananı ağlattı çiler ya yıllarca ya o da bir kadın. Akıl nake gibêje mesela ez tim dibêjim. Ji bona min niye peje kutsal hakikaten. Di tiştek çêdibî ez bêm YPJ'nin günü kutlu olsun. Roja dayika YPJ pîroz be. Çilerin ceni cehneme, yedi sülalesinin ceni cehneme. Jina Türk ceni cehneme, ji mir çi yaw? E sen faşizm, sen netewperest bilmem neydi. Tiş mistikê wanî biçûçik biçûçik. Neyse li Kurdistanê saet bû 12 û li vir jî bû 11. Ez silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêş dikim. Zîlan tişt dinivîsî nizanim. Komengenê Cinazê Hezretî Muhammed. Eh, rast e. Ez bawer dikim Zîlan heft roja li erdê mabû, dema anjiyan bibû, roja duşemê bû hûn dizanin. Ya hevalo, bi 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 gorra Qadî Muhammed em ne li dijî baweriya kesî me. Ez ne li dijî dînê Îslamê me, ez ne li dijî dînê Elewiya me, ez ne li dijî dînê Êzîdiya me. Qet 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 ji xwe ji bo min tu bawerî yanî tu dîn Bi qandî misqalî zerre ne ne bi wate ye. Ji bo min vikî vala ye. Tu dî tu tu ew çar kîtaben ya Quran, Tewrat, Zebûr, Încîl nizam çi. Ji bo min wek a wek vê bi şeref. Bi şeref ev hîç o mesela ev ka plata ez lê tiştan nivîsîn dixwînim wek vê ye. Ji bo min bê bêwate ye. Dînê wan bêwate ye. Lê bi tenê ez ê li hember rêzdar bim çima Ew kesek bi wan bawer dike ew jî însan in. Ew neg ez qîmetê didimê, neg ez jê bawer dikim, neg ez pê rastiyê dibînim. Na derewa dikin. Hemû derewa dikin. Ne Îsa firiyayî çû ezmana, ne Muhammed jê Quran hatî nizam ji hêla Xwedê. Derew wan ji xwe nivîsan, ji xwe qanûn çêkirine û bi ser jî ketine. Bi ser jî ketine. Yanî ev 1500 sal qanûna Muhammed dimeşe nava hinek însana de. Çel rojî ketibû şikeftê ew ew şikefta hîn jî xelk derin. Ew ye. Heftakê roja duşemê mir termê wî heftakê hundir dima. Ebû Bekir û Mekir û Elî û Melî falan hesabê ki wê kî dewsa wî keve. Madema pêxember bû gerek Xwedê ew bikirina pêxember ne. Walî bû. Ew minaqeşe kirin bê kî wê dewsa wî keve. 11 cara zewicî, 11 jin anî, 11. Her neyse ew jinê wî, doxîna wî, moxîna wî me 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 eleqet jî nake, eleqeder jî nake. Bi tenê çi me eleqeder dike? Ez dexlê namusa wan min Kurdê bawermend. Bi vê baweriya we bira hûn perçe nebin. Bi tenê ez vê dixwazim. Heger hûn heya niha rojê pênc caran nimêj dikin, ez dexlê we min dexim deh caran. Heger hûn mehê salê mehkê rojiyê digirin, sal 12 me rojiyê bigirin. Heger hûn fitrê xwe serê şexs 100 lîreyî didin, 1000 lîreyî bidin. Heger ji bola min asteng e an jî min rehesiz dike ez teres im. Bi tenê tiştêk min rehesiz dike vê baweriya vala bira nexin çika Kurda. Ev ev e. Ji ber wî hawî ez hêvîdar im me hevdu fam kir û hûn jî heval û dost no. Ez spasdar im dîsê îşev temaşevan ne xerab bûn, do hîn bêtir bûn. Heger em vî qenalî mezin bikin ez ê pir kêfxweş bibim. Ez pir hez dikim jî li hember we bi kurdî biaxivim, bi zimanê dayikê biaxivim û ez wer bêjim jî ez 11 saliya xwe ji Mêrdîn derketim. 11 saliya xwe ji Mêrdîn derketim ez ketim metropolê Tirka û min Tirkar dawisten. Muzîka min Tirkî bû, dengê min Tirkî bû, li Tirkiye dixebitîm. Lê dîsê jî ji qewla Mislimana bi çok şikir. Min Kurdiya xwe ji bîra nekir. Em wanî man li ser est û festê xwe. Em heqaretê ji kesî re nakin û kesî jî em nahêlin heqaretê bikin. Ev qenala jî ê me hemiya ye, ne cihê heqaret û xebera ye. Yekî bixwaze temaşe bike bira heqaret neke temaşe bike û yekî wê heqaret bike bira heqaret neke derkeve temaşe neke. Ev. Bimînin di xêr û xweşiyê de silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Mala we hezar carî ava tofan te gotî çi tofan. Belê. Gelek peyam hene piştî bernameyê ez ê peyamê we bawer bikim bixwînim. Û her spasiya mezin jî ji moderator Şîrîn û her wiha kekê Rênas ez spasdar im silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî wan moderatora û we jî dikim. Hûn ku heya niha li min temaşe kir bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvara we xweş heya sibê bimînin di xweşiyê de. Silav û rêz û hurmet. Ez hêvîdar im me dem xweş bi hev derbas kir. Mala we hezar hezar carî ava be. Bi hewar û bi qîrînim min nabihîz û nabînin dikin nakin Kurd nabîn yek kor nabînin. Derdê min.